Ji Rûdaw û Silav li we bin di podcastekî huneriyê nû de ez Edlîn Qasim digel we dibim. Mêvanê min mêvanekî pir balkêş e, kariya rengekî hunerê yê cuda pêşkêş bike. Derdora mêvanê min her tim qerebalix e lê ji hezkiriyan qerebalix e. Wî ji Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û bi taybet ji Qamişlo dest pê kiriye. Lê dengê wî li her çar parçeyên Kurdistanê belav bûye û gihiştiye welatê erebî û ewropî jî. Mêvanê min Şerîf Omerî ye ku bi Şerîfo tê naskirin. Bêhtir ya hezkirî wî jî her bi Şerîfo bangî wî dikin. Şerîfo tu gelek xêr hatî. Ez gelekî kêfxweş im ku îro ez di nav we de im û bi rastî Şerîfo, Şerîf Omerî her du yek e. Xelk ji min hez dikin dibêjin Şerîfo. Navê min xera dikin li ê min bi min xweş e. Ev ji ku hatiye ev Şerîfo? Şerîfo ji taxê hatiye. Xwe kiriye. Nein. Navê min Şerîf Omerî ye lê xelk ji tarê ban min dikin li tarê ban min dikin Şerîfo Şerîfo ji ber ji min hez dikin û rap tiştek wexta mumeyez tê de be em dibêjin bi erebî mumeyez tiştekî lû cuda tê de hebe hîn xweştir e ji wexta dibêjin Şerîfo zaten kêfa min bêhtir tê. Baş e Şerîfo. Te ji Qamişlo dest pê kiriye. Nehêniya serkeftina te çi ye ku dengê xwe te gihandiye her çar parçeyan, welatên erebî û em dikarin bijin ewropî jî ku niha tu li Elmanya dimînê? Nehêniya wê çi ye? Di destpêkê de wexta min li Qamişlo dest pê kir, wexta min dest bi rap û hip hop kir, zaten rap û hip hop wê çaxê tune bû. Xelkê jî zaten nizanîbûn hip hop çi ye, rap çi ye. Wexta min min bi dest rap û hip hop kir, min êşa miletê xwe got. Ez bêhtir nêzîkî êşa tarê bûm. Êşa ku li ser me dibû em miletê Kurd, rejîmek zalim, ne mafê Kurda heye, ne masnamak, ne yanî mixabin em di zilmekê dihatin dijîn. Ti kesî ne mafê me dida me, ne nasnamak, ne me dibistanek, zimanê Kurdî qedexe ye. Lewa min êşa miletê Kurd digot, di stranê xwe gişî di xelkê ji min hez kir. Yanî dibêjin hunermendê her tim rastî koçberî û derbederî û hejariyê hatibe, dikare tiştekî cuda pêşkêş bike. Wê bêhtirîya stranê te jî dibêjin tu bi xwe dinivîsênê gotinê wan. Pirê stranê xwe ez dinivîsînim û pirê wan çîrokên tarê, êşa tarê. Ez behsa êşa tarê dikim, behsa êşa miletê xwe dikim, behsa çima çar çima Kurdistan bûyî çar parçe, çima îda dewleta me tune, çima dijî me nin, çima dijî zimanê kurdî nin, dijî çanda kurdî nin, ciwanên kurda çima dixwazin dûrî hevdû bixin. Yanî ez behsa rewşa Êşa miletê Kurd dikim li her çar parçeyê Kurdistanê, ne bi taybet li Rojava. Ji ber Çima hîp hop û rap te hilbijart yanî bo çi te vê dest pê bikir? Bi rastî ez jî nizanim çawa bi dest bi rap û hîp hop kir. Ez hîn biçûk bûm min li malê distira min nizanîbû çi ye. Min hîp hop distira yanî di medreseyê de min stran digotin kêfa hevalên min dihatin. Min çîrok digotin. Ez hîn biçûk bûm min hîp hop û rap digot. Zaten min nizanîbû çi ye. Hew min dît û min jê hez dikir û min digot û min jê hez kir û bi mir mezin bû. Lê çawa û çima min dest pê kir û çiro çêbû zaten ez jî nizanim. Şerîf dibêjin dema ku yek tiştekî cuda bê, muxtelif bê pêşkêş bike, her tim dibe ku dijayetiya wê jî were kirin. Te di hunera xwe de dît kesek li dijî te westiya? Di jiyana min de kesî alîkariya min nekir. Di jiyana min de wexta ku min distira xelkê min wek qeşmerekî didîtin. Yanî ez ji te re rastîkê dibêjim. Ji ber yanî ez li wan nagirim jî. Ji ber nizanîbûn yanî min bi hip hop digot digot ka ev çî ve ye. Digot kaka wer ji me re bistirê. Te çiqa xwe westand heta ku te navek bo xwe çêkir niha Şerîfo navek e êdî. Belê. Gelek gelek ez westiyam û min gelekî êş dît. Yanî rojên gelek zehmet ser min derbas bûn. Min distira û min ked dikir û min dizanîbû keda min bi derewayî. Lê min ji vî tiştî hez dikir û bawer bik ji min ez xwedî tecrîbe min di vî tiştî de, di vî alî de ku mirov ji tiştekî hez bike, ku mirov ji dilê xwe ji tiştekî hez bike wê bigê armanca xwe. Tu xwe deyndar û qerzarê kesekî dibîne ku îro tu bûyî navek. Bi rastî na. Ti kesî alîkariya min nekiriye. Belê. Strana te ya zêde pê hatî naskirin? Bankin bankin azadî. Bankin bankin azadî. Xwe bidin alî em hatin we mê bêjin we azadî çar parçê Kurdistanê mê bankin we û xortê Zaxo Dihokê werin def me û bi hev re rabin bankin ji bo mafê xwe û bakine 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 bakin azadî. Her bijî. Dema ku te strana azadî çêkir, te zanî wê wiqasî belav bibe? Bi rastî na. Strana Bankin Azadî min belav kir piştî du sal sê sala xelkê nas kir. Yanî li her çar parçeyê Kurdistanê belav bû. Di destpêkê di kesî nedît. Yanî ev alboma min zilim lê hat. Min belav kir piştî wêna yanî dengê xwe da. Çima? Çima di wextê xwe de dengê xwe neda? Stran her ew stran bûye. Tu guhartin ser de nehatine. Bo çê piştî çend sala ji nûka ew deng vedan da? Ji ber dema wexta min albom belav kir çapkirin tune bû. Û tu kesî ji mir çap nekir. Yanî tu kesî ji mir belav nekir. Belê. Îja ew diriya Blotos de bû. Wê çaxê ne sosyal medya hebû, platform platform tune bûn zêde li ba me. Îja bi hêdî bi hêdî di wê gavê de jî gelek kanalên Kurdî maşallah derketin wek Vîn TV wek gelek kanalên Kurdî hatin ba me û alîkariya hunermendên Kurda kirin û stranê me bela kirin, bela kirin, çap kirin, çap kirin û xelkê dîtin. Rast e. Şerîfo niha em dibînin ku trengekî din yê hunerê jî tu hewl dê xwe nêzîk bikê yanî dawî strana te jî Prensîsa bi erebî bû. Rengekî romensî bû. Belê. Cuda bû. Me Şerîfo yanî dîtiye bi rap û bi hindek nameyê din ku digihînê me bi şêwazê romensî ye ve nû e bo me. Çawa bû hilbijartina vê stranê? Klîba wê romensî ye, stran cuda ye. Pirsa te ji min kir pirsek gelek xweş e. Ji ber min e di hunerê de divê update hebe. Divê mirov her demê wek xwe nemîne. Divê guhertin hebe. Îja ez bi reggaeton distrêm. Kes nizane reggaeton çi ye mixabin. Ez naxwazim têkevim nav beşê rap û hip hop û old school û new school û reggaeton. Stranê min î ê ku gelek xelk nas dikin reggaeton in wek bankin bankin azadî wana. Piştre ez hatim Ewropa. Min dît jiyanek nû, sîstemek nû, kulturek nû, xelkên nû bi zimanin nû û bi fikrek nû. Min dît ku yanî însan divê piçikek guhertin cem wî çêbit. Guhertin wexta ku yek tiştekî baş bike ne tiştekî xerab. Îja min jî min xwest ez reggaeton reggaeton çêkim bi staylekî romensî, romantîk. Jam strana Çaw Çaw Bêla min çêkir gelek deng da. Strana Matmozêla min bi kurdî, bi erebî, bi elmanî. Strana Prensêsa, Prensêsa piçikek îspanî, piçikek îtalî, elmanî, kurdî, erebî. Tu dixwazê çi bigihîne? Tu weqas zimana tu dixwazê dengê xwe bi wan zimanan bigihîne, stranê xwe bi wan bêje. Û heya çiqasî giring e yanî hunermendê kurd renge reng bistrênê, bi çend zimanan bistrênê. Em îro di rewşekê dijîn bi ez nizanim bi îngilîzî bi elmanî jê dibêjin Globalisierung. Dinya bûye wek gundekî. Îda kurd li ereba guhdar dikin, ereb li elmana guhdar dikin, elman li kurda guhdar dikin. Mirovê hunermendê kurd yê ku bi zimanê xwe distirê û ku karibe bi zimanin dijî bistirê tiştekî gelekî baş e. Bila hunermendê me bi hemû zimana bistirên û bila xelk li me jî guhdar bikin, bila bêjin wala huner hunermendê kurda zîrek in, ne ew tenê bi kurdî distirên, bi erebî jî distirên, bi elmanî jî distirên, bi îngilîzî. Ez dibînim tiştekî gelekî baş e û tiştekî gelekî giring e ku hunermend bi gelek zimana bistirê. Şerîfo te navek bi xwe çêkir bi stranên kurdî. Di duê baweriyê de bi erebî jî tu karibe Wî navî tu çê bike. Em dizan bînerê te pir in bi rastî. Stranê erebî jî dawî stran jî milyonan hene Belê. bînerin. Bes di duê baweriyê de sibe Şerîfo di nav hunera erebî de jî bê navek û kariye bigihê wî tiştê. Ez rastî ji te re bêjim armanca min ku gelek xelk li min guhdar bikin ne kurd tenê ereb jî û her kes yanî lê li ba min tiştê giring e ku roj ji roja ez çûme cîkî Kesin xwestin întervîyekê mir çêkin, reportacekê mir çêkin yan kesin ku bixwazin bizanibin kurd kînin ku ez karibim bi zimanê wan re wek zimanê wan bi war biaxivim û gok bixwazin jî li min guhdar bikin, li tiştekî guhdar bikin ji min fêm bikin. Gelek hevalê min ereb hene dibê yaw em fêm nakin yaw. Ev stran çiqa xweş e, çiqa li ber guhê me tê xweş e lê em fêm nakin. Îja xweş e wexta ku ji wî hevalê xwe nî ereb re an wî hevalê xwe nî ecnebî elman ez bêjim ka were were va yeka min heyî bi erebî lê guhdar bike. Baş e. Yanî stranek min hebû El Rîsala. Ez bi erebî dibêjim hevalek min ereb goya û di vê strana te de min gelek jê hez kir. Ez bêjim ya eyuhel reîs ya weliyel ehdî wel wezîr feleqed qerrerna lyewm en neqûme bitexyîr fenehnu şe'bun ehlekne cû'u wel unsuriya kurdiyun la luga la medrese la huwiya. Bi zimanê erebî ez ji wan re mesajekê dibêjim, ez çima kurd im, ez çima kurd im, çima zimanê min tine û çima dibistanê min tine ne. Xweş e ku ez bi zimanê xwe. Yanî Şerîfo tişta dilê wî de bê dîrekt bi rêya stranê xwe digihînê. Helbet. Yanî ev cudahiya em bêjin rap ji her hunereke din yan ji stran gotineke asayî ye ku hunermendekî asayî bêjêt. Belê. Cudahiya wê çi ye? Hunermendê rap heya çiqasî azadiya wî pêre ye. Heya çiqasî asantir e bo wî ku nameya xwe bigihîne. Hip hop û rap sînor jêrtin e. Ji ber wilo hip hop û rap li Amerîka dest pê bû. Û em ji xwe mijarek gelekî dûdirêj e. Her tişt tê de însan kare bike heta tu dikare tê de xebera bide, tu dikare henekê xwe bi kesî bike. Lê min xwest ez bi rap û hip hop têxim çanda û hunera kurdî de. Destê te sax be. Min jî xwest behsa wê yekê bikim tu gotinî jî. Tişta baş te xwe ji xeberdan û van tişta te pir te xwe dûr kiriye. Helbet. Ez naxwazim tiştekî bêjim şaş be, xirab be. Ciwan ser dengê me mezin bibin îda wek me teqlîdê bikin û xeberê me li sikaka û li taxa bêjin. Na. Çima em behsa Kurdistanê nakin? Çima em behsa zindana Diyarbekir nakin? Çima em nabêjin li Mêrdînê li Bagokê xwîn herikî weke cokê yan em bêjin hop şere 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 îro li Kurdistanê şere em stranê kurdî bêjin em bêjin em yanî filiklorê kurdî bi tarzekî nû çêkin bila xelk di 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 daweta de û di di kafiyata de stranê kurdî pêxin ê Kurdistanî pêxin. Ez dibêjim tişta ku hezkirê te jî hemû li yek nerînin li serê her tim te di stranê xwe de bi taybet azadî tu behsa yekîtiyê dikit. Helbet. Ev e tiştek ke dibêjim bînerê te dibe ku piraniya wan yek nerînin li ser. Te kariye wê tişta te dixwest bo yekîtiya kurdî bo Tişta ku di bala Şerîfo de di rêya wê stranê re bi taybet tu bigihînê. Xewna min e ku miletê Kurd bibin yek. Ger em nebin yek, em ê herin yek bi yek. Rola te ku hunermend heya çiqasî tu giring dibînê bi gihandina vê nameyê bi taybet ya yekîtî? Tiştekî gelekî giring e ku em miletê Kurd ji hevdu hez bikin. Çiqa xweş e ku îro ez xelkê Rojava mim, ku ez îro hatimim Başûrê Kurdistanê gi vê hezkirinê didin min û gi ez biçim Rojhilatê Kurdistanê jî eynî wisa û gi ez biçim Bakur eynî wisa em bawer bik ji min got dijmin got dijmin êrîşî me bike nabêje evaya ji Duhokê ye û ev ji Zaxoyê ye û ev ji Amedê ye û ev ji Qamişloyê ye. Bawer bik ji min di talî de dijmin dibêje ev Kurd e. Êj ez ber wilo ez dibînim tiştekî gelekî giring e ke em ji hevdu hez bikin. Û di rêya hunerê re dibe ku bêhtir ya nameyê ku hey li cem mirov asantir bigihênê û tu jî bi rengekî digihênê bo cîlekî ku temenekî de ne giring e bizanibin heya çiqasî yekîtî giring e. Ez dibêjim ew guhdarên te jî bînerên te jî bêhtir ew in kesê temenekî ciwan de ne. Helbet. Bo wan ev name pir giring e ku bigihe. Wexta destpêkê de me me alboma xwe belav kir û piştî xelkê min nas kir, bawer be kesî nizanîbû ez ji Qamişlo me. Digotin ji Dihokê yî. Hineka digot ez ba em dibêjin ji Zaxo yî. Hineka digot na na li Ewropa dijî. Hineka digot na na ji ji Amedê yî. Çima? Ji ber di hemû stranê min de Dihok, Zaxo, Kelar, Keremenşa, Amedê, Cezîra Botan, Qamişlo, Rojhilatî Kurdistan, Bûyî Serhildan, Wê Rizgar Bibe ji Destê Çetan û yanî hemû stranên xwe de ez behsa hemû gund û bajarê Kurda dikim. Tu navê gund di gund jî tu dibêje yanî ev mulaheze ye li cem me. Heta navê eşîra jî. E tu van tiştan hemûyan tu dibêje yanî mebesta te jê çi ye? Wek mesela strana Bankin Azadî de ez dibê em herkî ne, sircî ne, mûkiryanî ne, em caf in, goçkerî ne, bi bî û bawerî ne, em mizîrî ne, girafî ne, em pîranî ne, em omerî ne, îwel kahilî ne. Ê yanî xweş e mero wexta wilo dibêje kêfa wa tê. Yanî îro ez omerî me ez dibêjim silav ji bo herkiya û ji bo omeriya xweş e. Yanî eslê me yî yanî bi bitalî. Hezkirinek çêdibe. Zaten hezkirin wilo çêdibe. Em gelekî li ser vê stranê rawestiyan, em ê behsa stranê te yê din jî bikin. Lê ji min re bêje yanî gelek gênc dora te bûn, ciwan dora te bûn di strana Azadî de. Ev te ji ku îna bûn û pir balkêş e wan jî te re stran hem ekterî dikirin hem stran digotin, ciwan çê dikirin. Belê. Bersiva min de pirseke min ya dî jî heye hem li ser wan ciwanan. Ciwan ewana ez belkî hêjtir bêjim belkî te bawer neke. Ev ciwanê êgo min wana bi kar tanîn, ev min wana li şare'a de dît. Min ê yek dîtiba ku zane break dans bike. Min ê jê gotiba ka wer. Tevî ku ne professional jî. Yanî min wat anî, min dixwest ez wana derbasî hunerê bikim bo xelk bibînin. Yanî gelek xelk hebûn evê li daweta direqisin daweta te dawetê me Kurda wilo dîlana kurdî heyî wilo wilo tiştekî wilo cuda didan min digot werin min wa jî derbas Şerîfe û bi xwe dibirin. Tirşika hîp hopa kurdî di min giş anîn min wa reş kirin. Min boyax di wa dan. Ta paqij dikirin piştre. Rastî heta deh roja wilo mabûn. Yek ji wana jî hevala wî hebû çibû cem hevala xwe dergîsa wî qîza apî wî çibû cem wî nas nekiribû. Yê gotiba wallah ew ez im gotibûna wilo mabûn yanî yanî me komîdya derbasî hunerê dikir. Tiştekî êş, komîdî, reş me tevlî hevdû dikir dibû tiştekî nû. Rast e. Niha yanî em çaveriya wê yekê bikin tu stranê xwe yê erebî de jiyan bi her zimanekî dî ku tu dibêjê dîsa komek gencan tu derdora xwe kom bikê û vî şêwazî bêt. Alboma min nû giş erebî giş kurdî ye lê çend stranên erebî tê de henin. Min ser daxwaziya gença çêkir û ser daxwaziya xelkên ku ji me hez dikin ê ku dirûn tên dibê Şerîfo me bêriya te kiriye em dixwazin di stranê şoreşgerî bêje. Ji me hez dikin bi rengê şoreşgerî û hemû stranê min ser şoreşgerî ne û ez dixwazim wilo bimînim û berdewam bikim. Êja ji ber wilo alboma min nû min gelek tiştên nû hazir kirine. Çi tê de heye ji me re behs bike. Çend strana pêk têt? Bi Xwedê nêzîka neh strana ye. Pirê strana kurdî ne. Rengê min î kevin, reggaeton, hip hop, rap. Çend stranên wilo erebî hene ji bo wilo alboman piçikî wilo. Em ê Şerîfo dîsa romansî bibîn stranê romansî de divê klîbê de. Berê du stran sê stran me got bila hebin. Ew jî hene. Bila ew jî hebin. Stranek romansî bi kurdî ye û stranek bi erebî û stranek jî hip hop bi kurdî û bi erebî nav hev de ye. Klîb? Du klîpê min hazir in ana. Klîpek me heye ez ez ê werim vir. Kurdistanê? Ez ê li vir. Bikişênê? Ez ê tiştekî gelekî cuda çêkim. Kî wê alîkar bê? Derhêner? Derhêner bi rastî me gelek dîtinin em em. Nehatiye destnîşan kirin. Û em dixwazin piştî ku ev klîp hazir bibin jî em dûv re em were biaxivin jî em dixwazin gelek klîpê me li ser gelek kenala bên çapkirin. Înşallah piştî xilas bibin em ê bibînin bê çawa bên karkirin. Şerîf di bêhtiriya stranê te û klîbê te kî ne bêhtir alîkariye bi te re dikin? Kurd in. Mix û masterên ku di aliyê muzîkê de piçek Elman mir kar dikin. Lê di di aliyê muzîkê de stodyo Kurdî mamoste Fîras Huseynî ez û înan bi hev re kar dikin. Stodiyên stodyo gelekî profesyonel e. Di aliyê kamîrê de jî pirrên wana hevalên me Kurd in. Di aliyê stodyo de ji xwe stodyo stodyoyê me ê li Ewropa gelekî pêşketî nin. Kamîre jî maşallah li vir yanî ez hatim ez hatim serhildana Başûrê Kurdistanê bi rastî ez ecîmayî mamim yanî maşallah ev pêşketina hanê. Min havên ser Başûr jî ji me re behsa karê xwe projeyê xwe bike dibe ku kar û projenî baş Bo Herêma Kurdistanê hebe bi taybet hêlîna Kurda hebe. Helbet, helbet. Stranê te bêhtirîya wan tu dinivîsêne. Lê lêvegera te kî ye? Tu li kî vedigerê car din pê de biçê bi gotinê Kurdî de? Ez li gelek helbestvana vedigerim. Wekû kî ne? Hevalê min in. Hevalek min heye navî Dertkêş e, helbestvanekî gelekî hêja ye. Hevalek min jî hebû berê gelekî alîkariya min dikir di yanî ji min re serrast dikir şevgerê kurdî. Lê 70 80 ji sedî ez dinivîsînim. Çima ez dinivîsînim ji ber ez dibînim tişkî gelkî giring e ku hunermend bi xwe raper gel bi xwe ew binivîsîne. Ji ber îro wexta ez êşekê bibînim Gerek ez wê êşê binivîsîm ji ber min dîtiye. Lê ez werim jêkîr bêjim ka ji min ser vê êşê binivîsîn bawer bik min min nahese. Baş e asan e bo te sehl e bo te ku nihat li Ewropayê behsa derd û nexweşiyên Rojavayê Kurdistanê bike yan zehmetiyê xelk tê re derbas bin. Yan jî cudahiya wê heye ku Şerîf Oxta li wê dê hemû tişt bi çavê xwe dît. Bi hestê xwe dinivîsand. Cudahî heye, zehmetî heye bo te niha. Mixabin dijmin dijmin e. Bawer bik ji min li Ewropa heta li Ewropa kes ji me hez nake Kurda. Va ez dibêjim. Li Ewropa gelekî unsuriyet heye û êgê bê tune ye zaten ev tişt derew e. Kurd Kurd e, Ereb Ereb û Ereb Ereb e û Tirk Tirk e. Em hîna di wê yanî mixabin em hîna em wê zilmê dibînin wê êşê dibînin tevî ku Yanî em Kurd gelekî xurt bûne û me em giyane bawerîkê ku ku divê em zîrek bin û em zane bin. Rast e wexta ku yek di nav êşê de bijî bêhtir kare bi êşê bihise. Rast. Lê tevî wilo jî dîsa ez ez bi xwe wek Şerîfo wek. Wek laş ez li Ewropa mim lê bawer bikin Şerîfo bi fikrê xwe bi ramanê xwe her dem her dem li Kurdistanê ye û Şerîfo bi êşa Kurdistanê dihise û heta ji min bê ez ê stranê xwe li ser êşa ciwana û li ser êşa her çarparçeyê Kurdistanê ez ê bêjim. Şerîfo li Rojava bêhtir dikarî xizmeta guhdarên xwe, hezkiriyên xwe bike yan jî niha li Ewropa cudahiya navbera hunera te pêşkêş kirî li her du aliyan tu çawa dibîne? Heya çiqasî te kariye li Ewropayê di hunera xwe berev pêş ve bibe? Ez ev pirsa anê pirsa gelekî zehmet e. Ez nizanim, ez tirsim tiştekî bêjim ez ne rast bim. Ji ber bi xwe ez jî nizanim. Ez giyam Ewropa gelek guhertin di muzîkê çêbû û gelek muzîk hat guhertin. Û di vir de gerek mero jî piçkî bê guhertin. Mero nikar gelekî kevn bimîne. Me heta ji min hat ez şerîfo şerîfo bimînim lê min tiştek nû jî yanî min şerîfo piçkî guhert jî gor ez xelkê dibînim xelk ji min hez dikin wexta şerîfo Xelkê te qebûl kirî bi şêr bi stayîlê tazî Helbet helbet lê xelk gelkî ji min hez dikin ke ez stranê şoreşgerî bêjim. Ez dibînim ez fêm dikim. Ji ber hatî naskirin. Ji ber wilo ez dixwazim wisa bimînim. Heta ji min bêjî ez ê wisa bimînim û ez soz didim û ez ê wisa bimînim ji ber hûn wilo ji min hez dikin ez ê wisa bimînim. Lê ez ê heta ji min bê ez ê piçikî carê tiştên nû jî derbasî muzîkê bikim da xelk bêjin ha Şerîfo va wilo kir, va Şerîfo wilo kir, va Şerîfo guhertinik di vir de kir. Bila hemû stîlê muzîkê di hunera kurdî de be. Yanî em çaverê bikin Şerîfo li diaspora dê xizmeta xwe berdewam bike û her bûyî şêwazê Şerîfoyê berê ku xelkê nas kiriye bi wê enerjiyê Helbet divê divê wê enerjiya xwe pir nas kiriye Şerîf tu zanî tu rûniştî te enerjî daye min jî. Na. Tê çi me re bêjî? Ez ê çi bêjim? Xwe bidin alî em hatin we mê bêjin we azadî çarparçeyê Kurdistanê mê bankin we û xortê Zaxo Dihokê werin def me û bi hev re rabin bankin ji bo mafê xwe bakin vakin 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 azadî vakin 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 bakin azadî. Bo hezkiriyên xwe li Başûr te çi proje heye, çi kar heye? Stranek me heye ji bo bi taybet ji bo xelkê me nê Başûrê Kurdistanê bi rastî min stranek gelek xweş hazir kirî. Pişkilek ez bêjim wê surprise wê here. Parçeyeke kurt taybet bo Rûdaw. Stranek me heye gelekî xweş e. Du stran in bi kurdî min hazir kirine. Stranek jî heye dibêje Çipi çipi dengê varanê û ser serê me Kurdanê Heval hatin dimeşin çeraliyê Kurdistanê. Ev strana hanê ez behsa her çar parçeyê Kurdistanê dikim bê ez bi taybet gelekî ser başûrê Kurdistanê dibêjim ser şoreşa başûrê Kurdistanê jî behs dikim. Û stranek din jî heye ew jî stranek gelekî xweş e. Ew jî stran bi taybet ser şerê Başûr ser şerê Rojava. Surprise wê demek nîzîk di bela bibe û ez ê klîpa wê li vir bikişînim. Eh gelek baş e. Şerîfo tu Şerîfo bêhtir bi kîja staylî te hej kiriye û kîja strana te zêdetir nêzîkî dilê te ye. Tu wekû Şerîfo şexsa xwe em behsa hezkiriyê te nakin. Ez ji staylê reggaeton hez dikim. Kîjanî? Ez ji staylê reggaeton hez dikim. Reggaeton bêhtir nêzîkî min e û xelk Bêhtir bi reggaeton ji min hez dikin. Yanî reggaetona û staylê wilo heyecanlî ye yanî wilo hemas tê de heyî gelekî. Wek bankin azadî wek lêde û lêde me straneke bela kiribû. Nizam we dît we nedît. Lêde û lêde û lêde şervan û lêde ji îro pê de lêde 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 Dest dest mil mil wa derxin ji vê de lê de lê de lê de Wa dijminê neyar ketiyê rê de lê de lê de lê de Azadî doza me ye di vê jînê de Ev staylê hanê ê got jê hez dikim û ez dixwazim li ser bimînim. Gelek baş e. Konser çi konserteke te heye li vir li Başûr? Li vir em di têkiliyê de nin wê konsertek gel gelek demek nêzîk dibe gelek xweş e bi li vir ez bawer dikim wê di heyva 11 de be. Li Parîsê konsertek me heye û serê salê jî înşallah em ê li Elmanya biqedînin. Çi tişteke balkêş bi te re çêbûye di konsertê te de û di bala Şerîfo de maye? Tiştekî wisa. Balkêş? Ez bêjim normal. Bêje bêje. Di konsertekê de patronê min qetiya. Te çi kir? Ya ez hingî baz didim. Ez baz didim vir, baz didim vir, baz didim vir. Ez baz dam û min dî ji nifkê dengê patronê min hat. Min nas kir patron ji pişt de hat çikirin. Rabû ez pişt re vegeriyam min got deqa kes têm. Me patron guhart. Yanî erê wela tişkî Xwedê bi serî Kesî neynê. Çi hunermendî neyne. Yani pantolon biqete. Berê. Şerîf dawiye bi rastî em naxwazim dawî jî bînim bes wextê me nema. Eger tiştekî bi kurtî tu bêjê û nameyekî ji hezkiriyê xwe re jî bişêne di rêya Rûdawê re. Li benda min bin di demek gelek nêzîk de Şerîfo wê dîsa albûmekê ji we re belav bike. Li benda min bin bi rastî ez ê ji we re stranan gelek xweş hazir bikim û bawer bikin ji min ji îro pê de hûn ê her carî Şerîfo li Başûrê Kurdistanê bibînin û hûn ê Şerîfo li her derê bibînin û tirşika hîp hopê bela bû li hemû dinyayê. Hê Şerîfo kuro te çi kir rrr riya rast min pêş cihêla kir û hê Şerîfo kuro te çi kir hîp hopa kurdî wek tirşikê min bela kir. Her hebî Şerîfo. Kêf xweş bûm. Yo yo 702. 702 yanî çi? 702 çîroka Şerîfo ye. Çîroka êşa Şerîfo ye. Wexta ez li Rojava bûm, ez ketim zindanê de ser destê rejîma Esed û li ser zindanê danîbûn 702. Îja min got hê Şerîfo 702 te çima wilo kir lo? Bêsûnc û bêsebeb me girtin me xistin zindanê. Ji ber gezera biçîm em distirêm li ser jiyanê. Bêsûnc û bêsebeb me girtin me xistin zindanê. Ji ber got Şerîfo min ez distirêm li ser jiyanê. Ser stranê te yê kurdî bûn. Kêfxweş in îro em te li vir dibînin nav xwe de Kurdistanê. Her hebin. Gelek kêfxweş bûm her hebî. Şerîfo 702. Bijît. Yew yew. Hûn jî her hebin.